Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 26. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir, werger Abdulazîz Xetîb. El Faslu Thalith Eşer Fî Şeraitil Mewedde. Beşa sîzdehê derheqê şertên dostaniyê de. Qale Eliyun, La yekûnu es-sedîqu sedîqen hetta yehfaze exahu fî thelâthin, fî nekbetihi we ğeybetihi we wefaih. Îmam Elî gotiye, Dost nabe dost heta ku li sê deveran de hay ji dostê xwe nebe. Di di tengiya wî de, di nehaziriya wî de û di mirina wî de. Heta li va her sê devera de hay ji dostê xwe nebe, dost ne dost e. وقال الثعالبي ينبغي أن يكون الصديق لصديقه أسمع من خادم وأطوع من خاتم. Sealibî gotiye, Dost ji dostî re ji dostî re lazim e ji xulamekê guhdartir, ji gustîlekê ji gustîlekê îtaettir be, îtaetkertir be. Yanî lazim e dost dostê xwe re ji xulamekê jî guhdartir be, ji weke gustîlka wî jî îtaya wî de be. وقال جعفر الصادق للصداقة خمسة شروط فمن كانت فيه فانسبوه إليها ومن لم تكن فيه فلا تنسبوه إلا شيء إلى شيء منها وهي أن يكون زين صديقه زينه وسريرته وسريرته له كعلانيته وأن لا يغيره عليه مال وأن يراه أهلا لجميع مودته ولا يسلمه عند النكبات. Îmamê Caferê Sadiq gotiye, Ji dost û biratiyê re pênc şert hene. Ji dost û biratiyê re pênc şert hene, kesê ev şert pê re hebin ewî dost hesab bikin, ewî dostê xwe bihesibînin. Heçî ev pê re tune bin, wî ewî û dostbûna wî dostbûnê dostbûnê tu bi hev re tunîne. Ewî û dost ewî û dostbûnê ti bi hev re tunîne. Yek, feyda dostê xwe weke feyda xwe bibîne. Du, jê re dilê wî dilê wî jî weke devê wî be. Yanî ji dostê xwe re dilê wî çawa be, devê wî jî welî be, devê wî çawa be, dilê wî jî welî be. Sê, tu mal û dewlemendî hindber dost dostê wî ewî neguhere. Wextê ku dewlemend biye, maldar biye, divê exlaqê wî nêguherîn ne hindberî dostê wî. Çar, ewî layiqê tewahiya dostbûna xwe bibîne. Yanî ewî bi timî, bi bi dewamî layiqê dostbûna xwe bibîne. Pênc, li tengahiyan de ewî nehêle tenê û bêxweyî. Wextê ku ketiye tengê, li tengahiya de wî nehêle tenê û bêxweyî. وقال آخر من حق الصداقة حفظ العهد وبذل المال وإخلاص المودة ورعاية الغيب وتوقير المشهد ورفض الوحدة وكظم الغيظ واستعمال الحلم ومجانبة الخلاف وطلاقة الوجه وصدق اللسان والمشاركة في البأساء. Alimeke din gotiye, Hinek ji heqê dostbûnê ev in. Hinek ji heqê dostbûnê ev in. Divê dost sozdar be. Divê malê xwe jê ji dostê xwe dirîx neke. Yanî jê neparêze. Malê xwe ji wî dirîx neke, neparêze. Divê ji dil be. Divê pişt re jî hay jê hebe. Wextê pişta wî ketiyê ne hazir jî xelkê nehsa wî kir, divê hay ji dostê xwe hebe. Divê wextê hazir be hurmetê bide tê. Divê wî nehêle pê pişt. Yanî wî nehêle pê xweyî pê pişt. Divê her pişta wî bigire û xwe lê bike xwedî. Divê himberî wî erna xwe daqurtîne. Divê pê re nexeyîde û xezebê lê neke, erna xwe daqurtîne himberî wî. Divê hilmê pê re bike. Ku himberî wî helîm be û ser nerm be. Divê daxwaziya muxalefeta wî neke. Yanî ne talib û taibê muxalefeta dostê dostê xwe be. Divê jê re mehdê xwe xweş bike, divê rastbêj be, divê rastbêj be, divê şerîkê xem û kedera wî be. وقال أعرابي اصحب من ينسى معروفه عندك ويذكر حقوقك عليه Erebek bedewî, erebek kûçel gotiye, Dostbûnê bi wî, dostbûnê bi wî kesê re bike, yê qenciya li te kirî ji bîr bike. Ew qenciya te li te kirî ji bîr bike, lê heqê te yê li stoyê wî de heyî tu cara ji bîr neke. وقال آخر خير الإخوان من يستر ذنبك فلم يقرعك به. ويخفي معروفه عندك فلم يمن به عليك. Alimekê gotiye, Qençtirê dostan ew e ku eyb û qusûrên te disitirîne û tu ca nade rûyê te. Eyb û qusûrê te disitirîne, tu ca nade rûyê te. Qenciya bi te kirî jî diveşêre, tu ca minetê li te nake. Dost û birayên delal ev vîdeo me dirêj bî lê behsa me xilas nebî em ê li vê dê bibirî xwedê hezkiye ev vîdeoya me ya bê de em ê dewama vê pêşkeşiyê hewe bikî. Bimînin xêr û xweşiyê de.